Xarzî li xala terin, hinek jî dibênê na birazî li apa terin. Ev batarya min li kê derê? Dibê wexta ku tê xeberdanê Dewrêş Beg xarziyê teyar e, Dewrêş Beg layê Tirxût Begê ye, 12 salê bavê Dewrêş Begê temam bûye. Ema hêdî hêdî ha. Li çiyayê Şengala serê xwe daniye ax û gora, wexta di cem'etê de mena xal û xarzîtiyê, ap û birazîtiyê ku çêdibe, Teyar Beg dixe hişê xwe dibê wellahîna ez sibê terim ser xarziyê xwe herbekî mêraniya xarzê xwe biceribînim ka dibê xarzî li xala terim çika rast e yan derew e. Çû çiyayê Şengala li xalê xal li xarziyê xwe bû mêvan, dibê xarzî wî yê dewrêş anî tevî têlê Eyşê diya wî ye xwenga teyar e. Jê re îzet îkramekî pir giran kirin, dibê meriv tişkî çer kirî wer difiroşe, ew ê dînemîş dike bira qisûrê mêze neke. Min eva ji Hecî Nusredînê Axlê Reş aha bihîstiye, aha top kiriye, ez aha jî serf dikim, bira kesek qisûra me mêze neke. Dibê jê re 11 beran tevî hulikê serê kozan anî şerjê kirin, birincekî qerej daxê tevî xoşava mewicê kişmîşa pê da kirin. Halbûkî teyar jî nanê xarziyê xwe naxwe, çûye mêraniya xarziyê xwe denema wî dike, xarzî û têlê eyşan lava dikinê, xarziyê wî li dora teyar gazî 1700 malê cînarê xwe di nava Yêzidiya de gazî gişta kir anî dike ke xalê naçe ser nan, xarziyê ji xalê xwe re bêje ka ji ka çi dibêje. Hema hêdî hêdî bêje hecî. Dewrêş Begê digo xalo hela mêzeke 12 salê bavê min temam bûye li çiyayê Şengala serê xwe danî axan û goran e. Rojekî ji rojê Rebê Rehman xalê min mala min nebûye misafir û mêvan e. Xalo hela mêzeke tu yê bidî xatirê Xwedê û pêxemberan e. Min ê îro ji xalê xwe re şerjê kirî 11 beran e. Tevî hulikê serê kozan e. Xalo di nava 1700 malê Yêzidiya de xarziyê te piçûk e xeşîm e nezan e. Xalo tu kerem ke were ez ser nan e wî. Teyar Begê digo dewrêş lala û hela mêzeke him berxê îro tune wextê min û tew gotin û qisedanan û yalvariyan e ew. 12 salê bavê te temam bûye li çiyayê Şengala law serê xwe danî axan û goran e. Rojekî ji rojê Rebê Rehman xalê te mala te nebûye misafir û mêvan e. Law ez îro hatime çiyayê Şengala bi destê zorê bigirim bi destê xwişka xwe ya têlî eyşan e. Diya dewrêş e ez ê verim bidim layê xelkê. Debira çend sala diya te ji xwe re bikim ber malîka mala giran e dilê min li ya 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 ne way. Xaldî dewrêş. Dewrêş Begê digo xalo hela mêzeke mala te xerab biyo. Ez te re son xarî me bi navê Qur'ana Muhammed Mistefa ye. Can Hacî can. Xalo ji min re dibêjin dewrêş beg mija rû erdê Kekê min dûmane xêr ka hat. rû esman e. Xalo hela mêzeke ez ji te re sonxarî me Law were ser nane eger gava tu nayê ser nane Ez ê bikişînim şûrê kostek miksîne E xalo ez ê serê te lêxim Wele heyfa te ye tu misilman î Bira xwîna xalê min nerije nava van felan E xalo dilê min li ya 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 Can Hecî, Eva kulama Xezala Mendal Axa ye, gelê hevala, her kesê nizanbe bira pê bizanibe, kulamê berîne, Hecî dibêje, Kerem Têlî ker. Eyşanê bala xwe dayê dewrê ji tevî teyarê birayê wî xêra wan tune ey nava yê zidyala hevdu Belê bikujin. kekê min li bavê min e. Têlî Eyşan kete dewa giran e, xwe berda cem birayê xwe digot bira ez bi qurbana te bim, ez ê sivê rabim xwe bidim kêleka birayê xwe ye. Bira û îşê te tune bi dewrêşê xazê te piçûk e nezan e. Salê wî 14 û 15 ne simbêlekî reşê palikî teze xwe daye devê lêvan e. Hela mêzeke deteya bira tu kerem ke were ez ser nane. Teyar begê jor da xwenga xwe nekênandiye kerem kiriye di nava hezar û Hela mêzeke hatiye ez ser nane. Sibe lometa Mihemed Mistefa Renî bîye li me tevayî. Têlî Eyşanê rabû xwe daye terkiya bozê teyar e. Gelo jor da xwe berdaye nava konan e. Dewrêş beg li pey sar bûye li culifayê mija rû erdê dûmane ka rû esman e. Hela mêzekê hatiye nava konê reşê li deştê ye. Li xarê xwe bîye misafir û mêvan e. Goxaro ji min re derê meydana mêran e hela mêzeke ji min re dibêjin dewrêş beg sarê culifayê mija rû erdê xalo dûmane ka rû esman e. Belê belê gelê hevalan bi xêr hatine her kesê ji me re peyam şandiye ji we re dibêjim êvara we baş be hûn her hebin. Hecî zû da van kulama nabêje ve kulama Xezala Mendal Axa wele min got tê bêjî bira heval jî gudar bikin lê lewra kulamê berîne kekê min hûr hûn jî baş dizanin kulama Xezala Mendal Axa ê heye we de 12 sale nabêje. Pêş da ji min re gotibû esasî eva kulam 20 deqe pêş da ji min re got min got îla tê bêje min hebek bigirên yayînî ev ji wele hecî we dibê ez han nikarim. Hevalek ji me re îstek şandibû wele îstega birayê min. Wele hecî pir selamê mile ji te re hene. Dibê bira bêje dewam bike hêdî hêdî. Wele kekê min hûr. Hecî vana pir zû da nabêje yanî kulamê zehf kêm nin. Teze teze ew dike. Ew ji wer min got îla tê bêjî. Yanî Belê hecî tu da nabêjî. Dibê wexta ku teyar begê Kerem kir. Têlê Eyşê anî nava kona Têlê Eyşê lavayê teyar kir got teyar bira tu ji malê rûyê xwe sapeke here got dewrêş cahil e nezan e hatiye derketiye meydanê ji te şer herbê dixwaze got tu rabe rûyê xwe sapeke here ey ji terim digihîjim dewrêş lê dixim terim got bira di orta te û xarziyê Ama te de hêdî hêdî bêje. neyarî tiştekî çênebe. Kitkek şekrî spî heb gavî. Dibê anî hat Teyar beg wê çaxê îşte li bozê ku sar bû, tabî xemgîn e, dilê bi kul û birîn e. Ê melûm e li çiyayê Şengala dibê îrada Xwedê gihîştê. Meha Gulanê bû, wexta şilî şilope berf û baranê bû. Wexta çû çiyayê Şengala dibê li ser pişta bozê pirî şilî û tîpiyê û berf û baranê lê xist şilopa biharê. Teyar Beg bû fenanî dar, melûm e heşê li serî bû dizgîna Bozê berî ser da, Bozê çû li konekî bû mêvan. Yalniz Teyar Beg bîye notanî dar nikare ser pişta Bozê de melûm e were xarê. Dibê Xezala qîza Mendal Axa xwe yê wî konî bû. Mendal Axa çûbû xerc û mesarîfa salê. Dibê Xezalê ji diya xwe re got dayê. Diya wî got çi ye qîza min? Got dayê wellahî ku ez ê werim li êşa kona bigerim. Notanêkî konê me bayê hebkî sist bûye bendê wan. Dibê melûm e Xezal derket derva wexta ku li kona bigere Dibê mêze kir, çi mêze ke? Jîkê kona tev dev jê berde, sarekî li derê bavê bîye mêvan, melûm e sar bîye notanî dar, nikare jor de were xarê, li dîya xwe qêriya, got dayê got çiye qîza min, got dayê ca derê derva mêze ke, gelo eva sarê hanê kî ye? Diya wî derket derva mêze kir çi mêze ke bala xwe dayê Teyar Beg e. Teyar Beg û Mendal Axa ji bavê berê de dujminê hev bûne, dibê melûm e bi ereba mêr ji hev kuştibûne. Dibê diya Xezalê ji Xezalê re va kelîma got, got Xezala min law berê bozê bide çiyayê Şengala, bira Teyar Beg dujminê bavê te yê qanî qanî ye, here Li çiyayê Şengala be xurê gur û hirçan e. Xezalê ji diya xwe re bêje, Dengê min dernayê qisûrê mêze nekin. Hema hêdî hêdî Hec. Ka ji diya xwe re çi dibêje? Hema hêdî dengê te tê telefonê bi qasî ku were telefonê. Xezalê. Di golê lê dayê hela mêzeke ka nêdîn e ka îman e ka vîcdan e. Sarekî fenanê teyar bekê bira dujminê bavê Mervayê bi sala bi qanî qanî. Ez ê çawa rabim ji Xwedê netirsim li vê tîpiyê berfê û baranê şilî şilopê. Berê bozê bidim çiyayê Şengala dayê bira eva sarê hanê here bibe xwerê gur û zuhurçanê. Xezala qîza Mendalaxa aniye teyar peya kiriye li qonaxê kiriye misafir û mêvan e gelo jê re îzzet îkrameke kiriye pir giran e. Bi salixa danê esrê dibê Mendal Axa zivirye ji xerc û mesarî pasara giran e. Xezalê hatiye cem teyar e, go xalo ez ê bozê bikişînim ji tewlê ye zîn û pûsatê wî lê bikim. Bavê min zivirî ji xerc û mesarî pasalê ye. Xalo tu dikarî rabî bi revî xwe xelas kî ji destê dujminan e. Teyar Begê digo qîza min hela mêzeke, wele ez ne direvim ji vê derkê ye, ne ditirsim ji mirina xwe ye, te yê ji min re kiriye îzet îkrameke pir û pir giran e. Xezal zivirî pêşiya bavê xwe ye, sê caran li bavê xwe yê mendal qêriya ye. Digo bavo ez ê ji te re bêjim xeberekî nexêrê hatiye. Mendal axa digo xezala min law gelo ew xebera çi ye? Digo bavo ez ê sibê rabûme derketime kêleka konan e. Min bala xwe dayê sarekî li derê bavê min bûye misafir û di mêvan e. Min gazî dayika xwe kir, min got dayê hela were mêzeke gelo eva sarê hanê li derê bavê min bûye misafir û mêvan e, eva sarê hanê kî ye? Dayika min derketiye derê derva bi sêdenga li min qêriyaye, digot xezala min law berê wî bozê bide çiyayê Şengala, ew ku heye teyar e dijminê bavê te yê bi salan e. Bavo min ê berê bozê da çiyayê Şengala bozê berê xwe da çiyayê Şengala wele e nizanim gelo teyar bû xurê gura ya duhurçane ew. Xezalê gava ji te mendalê bavê xwe ra dibê vê xebera hane. Mendal zibirî ser xezalê digo xezala min law hela mêzeke ka bi te û diya te ra ka vîjdan ka dîn ka îman ew. Navê bavê te navekî pir û pir giran e. Sibê teyar beghere li çiyayê Şengala bibe xwirê guran û du hirçan e. Bavê te yê law di nava amê de rûnê gelo bêje çi gotinan ew. Xezalê bavê bava bala xwe dayê Mendal axa niyeta wî rindî ye. Digo bavo ez bidime te mizgînîkî. Digo bêje qîza min. Bavo digo ez qîza te me. Wele dayika min gava wergotiye min ji rikê dîka xwe ra aniye ji teyar begê peya kiriye ji pişta bozê rehwan e. Gelo min ê jê ra kiriye pir îzzetî kirameke pir û pir giran e. Ez hatime pêşiya bavê xwe mêze dikim, gelo min got hal hewalê bavê min çewan e. Spas dikim kek Dibê Mehmet. Mendal axa hat li qonaxê mêze kir, bala xwe dayê teyar di qonaxa wî de rûniştiye, Erka li we germ dixwe? pêşiya teyar çaw qaweke Êdî êdî pir bê. giran heye, Dibê her du melûm e mêrkê axa ne, mêrkê maqûl in, hevdu sarmîş kirin, ketin gilî gazina, dibê dijminatî tev ji bîr kirin. Bi salixa sê roa Mendal axa nehîşt ku teyar ji mala wî derê. Dibê bi zimana roja çara Teyar Beg êdî got nika li min digerin, gelo ez li ku qayb bûm, ez ketim hopa, gur û hirça ez xarim, ez çer bûme ez ji xweyî dujmin im, tu misade bikî ez herim. Dibê wexta ji Mendal Axa ra got, Mendal Axa jî got axayê min tu serbest î, lakin îro ku Xwedayê Alîye li vê derê dujminatiya min û te ku son dayî, Eger gencekî te hebe, ez qîzekî notanî xezalê bidime te, bira namûs bikeve orta min û te, eva dawê xirab ji orta me derê. Dibê ewî ser serê xwe qebûl kir, got temam serçavê min, wellahî got gencê min bi xwe tunin, lakin xaziyê min ê dewrêş li çiyayê Şengala orta min û wî li ser xal û xarzîtiyê xirab bûye, Ancax yekî noa dewrêş yekî notanî xezalê ez jê ra biherim ku her du ancax liyaqî her. Di vê wexta melûm e xezal bi xwe ra girt bir heft ro heft şeva def û daweta xezalê xezala Mendal Axa ya dewrêşê layê Tirxût Begê mija rû erdê dûmana rû esman gerandin dibê bi salixa Du sala îrada Rebê Alemê bû ji wan re kulfet nebû. Di vê dewrêş û xezalê li çiyayê Şengala digeriyan dujminekî xezalê Hesen Paşa hebû. Li kêleka Qerejdaxê li çiyayê Alî Diyarbekir dibê Hesen Paşa dewamlî xwezgînî dişand cem Mendal Axa bavê xezalê, Mendal Axa tu rokî Yanî bi emrê Xwedê jî soza Xezalê nedabû Hesen Paşa. Dibê Hesen Paşa merivkî bêbext bû, bihîstibû ku Dewrêş Begê hatiye Teyar Begê qîza Mendal, Xezal, ji Dewrêşê Xarziyê xwe ra biriye, got wellahîna li çiyayê Şengala Dewrêş û Xezal bi tenê ne, esker li eskerê xwe girt, du heb jî ker û lal kir serê çavkaniya li pêşiya esker got bigerin, gelo ker û lal dibê yanî xeberdanê wan ku tun in însan di xew da digirin. Dibê hatin mêze kirin çi mêze kin? Dewrêş Beg melûm e serê xwe daye binê ya pince di xew ra çûye, Xezal jî ji xwe ra li sosina li gul û gulîstana digere. Dibê dewrêş girtin, Xezal jor de hat, ker û lala Xezal jî girtin, avêtin hafê devê. Dibê dewrêş û Xezalê ey ji hev ra bêjin, kaşka dewrêş ji boy Hesen Paşa çi dibêje. Wellahî herçî gudarî dike li qisûrê mêze nekin, Henîfiyê yêgenê we de zora xwe, lakin çend sal e ez nabêjim, min hem ji bîr vekiriye hem jî dengê min dernayê, li qisûrê mêze nekin. Yahya Yilmaz. Tu nizanî gudar bike bizanibe Yahya Yilmaz eva hem bi devkî hem çîrokî ye birayê ja. Te anemîş kir? Gudar nakî de derkeve. Hesen Paşa hela mêzeke law ez ê bi çiyayê Şengala diketim bi darî guzeyê wî. Gelo jê vara Xwedê da lê digeriya esker ji eskerê Hesokê rû bike rûzeyê wî. Weyla Heso ne di te de heye ne dîn e ne îman e ne vîjdan e hela mêzeke du salê xezalê li cem dewrêş e lawo ji Xweda bitirse xezala me hîna qîze jî. Xezalê bala xwe dayê xilas kir xirab kir îca ka xezalê çi bêje. Xezalê Digo Hesen Paşa û hela mêzeke ez ê bi çiyayê Şengala diketim gelo bi darî tirî. Weyla Heso Xwedê ocaxê te kor kir û jêvara Xwedê da bi bêbextî tevî ker û lala lê digeriya esker ji eskerê Hesokê rû bi xwirî. Heso hela mêzeke Xwedê neyne serê ometa Muhemed Mistefa me giştika. Gelî cem'etê mêzekin, te jêvara Xwedê da girtiye namûsa dewrêş e, wele hişê dewrêş ne li serî ye, dewrêş çi dibêje nizane, cotekî karê xezala gelo li malê lîvya xezala wî digirîn, bê girtiya destê ker û lala weze Ax hêsîra destê ker û lala weze Sira hate dewrêş son ferdê ka dewrêş çi dibêje. Dewrêş Canê canê. Begê digo Heso hela mêzeke mala te xirab yo ez ê bi çiyayê Şengala diketim bi darî rê yo. Gelo jêvara Xwedê da lê digeriya esker ji eskerê Hesokê rû bi xalê. Heso ez te ra son xarî me ez te ra dibêm xezala min berde eger lawo tu bernadî hela mêzeke kanê dîn ka îman ka vîjdan e. Wele ez ê xwe bihejînim dîrega orta konê te bişkênînim gelo destê xweş kelemça bifirînim 101 sal emrê min be lawo ez ê lêxim 1700 eskerê te serê wana bipekînim dîsa xezala xwe destê zorê ji te bistînim a girtiya destê ker û lala aweze Bê hêsîra destê ker û lala weze Dibê îrada Xwedê gihîştê Heso berneda xeber ji bin va çûbû Mendalê bavê Xezalê, cotkî birayê Xezalê, tevî dewrêşê xalê teyarê xalê dewrêş dibê wana hatin pêşiya eskerê Heso birîn, nehîştin eskerê Heso bigihîje şeherê Heso, dibê lê xistin kaf û yekûm kirin, Heso hêsîr girtin, anî poz û goyê Heso jê kirin, anîn li mala teyarê xalê dewrêş car kedinê heft ro heft şeva bi salixa def û daweta Xezalê û dewrêşê layê Tirxût Begê gerandin, ewana xar vexar bi mirazê xwe şabû herçiyê me gudar dike ez jî gişta teva selam dikim. Belê Hecî dest re misim mala te ava be her hebî gelê hevala wellayî Hecî eva du care ser hev dibêje zû da ji kalama nabêje ji me re ya rastî. Me jî yayîn vekir me got bira serî da bêje kolama Xezala Mendal Axa. Evan kolama kolamê kêm in ya rastî li nava rojê de nava dengbêja de kêm hene. Dengbêjê pir kêm dizanin vana. Dengbêjê yaşlî yanî dengbêjê ku meriv bêje yaşê wan di ser şêstî re ser heftê re ancax wana van kolama zanin wek kolambêjê mota me na. Em dibên deng û dilê Hecî sax be. Hûn jî we ji me re peyam nivîsiye, we ji me re selamê xwe şandine. Ez ji we tek tek ji we giştika re selam û rêzê xwe dişînim. Me dibê mêvara we baş be, destê we nava gula be. We ji me re peyamê baş nivîsiye, mesajê xweş vê êvarê şandiye. En şeva we ne baş aha baş be. Hûn jî emanetê Xwedê min. Hecî ez jî Yekî bêjim dida na ez îro mota te dengê min pek tune. Belê em yekî jî em ji bona xatirê we yekî jî ez bêjim yekî duda hecî dibê bêje îzna me da em yekî duda jî em bêjin gelê hevala ji we re. Şeker nexwe. Şeker û can hewa kor. Aleykum selam keke Ezîz wellahî selama Hecî jî ji we giştika re heye birayê Yilmaz mala te ava be her hebin her kesê me gudar kir em selamê xwe ji giştika re dişînin ji Ezirimê ji gundê Koprîkoyê ji Alecê em ji we re selama dişînin gelê hevala hûn jî hevalê gi baş tacîne gi dostê min in hevalê min in nasin mala we ava be êvara we baş be em kulamekî ji apê Resoyê rehmetî da ji we re bînin ser ziman. Xwedê ji te razî be keke Abdurrehman Temur. Her hebî mala te ava be birayê ezîz. Miware bîn eman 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 ay ay eman eman ay ware bîn eman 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 axê Axe may ne may ay ne wara me xwedê way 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 Legidîno sibeb û heqîkê misikinî Diyarbekira şewitên devê depo xana hay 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 bêlwa nava emêrayî yeman. Hawar Xwedê vê sibingê mal xirab û dêna xwe berdayê. Ma hawar Xwedê ji xwe re qise dikir, mijûl dibû Ê bêloa fena ê şêra î yeman yemayî ne wara me Xwedê way way may may. Gidî gelo ji xwe re vê sibingê qise dikir, mijûl dibû Ê bêlo fena şêrayî yeman. Heqî ku ez bi qurban hewar Xwedê vê sibingê tu dêna xwe bidê hewar Xwedê emrê min 101 sal be. Belkî şevê rojê ustiyê min pey zewaca heqîkê ê min da hay bêlo mêlû xare ê yeman yemayî hay ne wara me Xwedê way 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 way. La heqî ku ez bi qurban tîro bi çem da ane re hay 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 bêlo çemî ê sareyî yeman. Hawar Xwedê vê sibengê bala xwe berdayê cotê kewê gozenê gogerçên caj vê spê de di heqê min û heqîkê min de di qefê zinara de hay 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 vê lozare ezare yema en yema hay ne wara me Xwedê way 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 way. Gidî gelo cotê kewê gozelê gogerçên caj vê spê de di qefê zinara de ji heqê min û heqîkê ê min de hay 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 vê lozare ezare yeman. Heqî ku ez bi qurban hewar Xwedê vê sibingê ez ê diya hefzik zara bim 101 sal emrê min be. Belkî şevê rojê ustiyê min pey zewaca heqîkê ê min de hay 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 bêlo mêlû xare yeman yeman hay ne wara me Xwedê way way way. Bê heqî ku ez bi qurban tu şevayî şev were mala bavê ê min keçikê ê bêlo ca bi mî êvanî yeman. Hewal Xwedê vê sibengê şîva heqî kê min bi şekir e. Mal xiremo paşîva heqî kê ê dilê wê loca min bi şîranî yeman yeman ne wara me Xwedê way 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 way. Gidê gelo şîva heqî kê min bi şekir e. Hewal Xwedê paşîva heqî kê ê lo vê loca min bi şîranî wî wî yeman. Heqî ku ez bi qurban Xwedê ji hazira ji gudan re ji dê û bavê min razî be. Digo hûn ê rabin şevê nîvê şeva bi destê min bigrên bidin fena yekê fena hay wê lovî mêvanî axê yeman yeman hay ne wara me Xwedê way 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 axê ay axê بعمرو عمرو صبيا قزبك كنت بمشان وفي من درا بەرزراوە چەپل درێژە فۆرکێژە ناو قەندیلا خودانە پێشیێ مگۆ کنان و مسکینان و دێکۆتیا خودانە داویێ قەمەرا منا بە نیشان دخەملی سەب خاترێ دڵیا ڕەزیل خۆدا بوو ناوێ مێگەلی گوندی جینارۆ گلی گازن و لۆمە ئەژم نەکەن مەسۆخاری وێ سبەنگێ دسەرکا خۆیان کۆباردا لۆ تو قیز و بکێ خەلکێ ناک و مەرحەباتیێ دسلاوێ قدینو کبارا منا نازکا نازلی فنان باشو که گیج گولی خیم راوی و سبنگه تگه سینه بسینگه ولا پله خود وشینه ج برفی ج قراوی ج خلاوی امان ده عجمی له دلبرê ji bo xatirê navê Xwedê be wezê ji bona temirî me ax zalimê nizanê tu çanî axêye عمرو عمرو سبەیە وێ سبەنگێ ئەزێ دچوومە حەلەوا شێوتی من گۆ دیکێ شەوێ نیوێ شەواڵ مە خوڵخوڵاند ئاخ دەرە وڵاتێ خەریبە دوور دەلاڵ بوو. ئەزێ نەخۆشی بێ حەل نەخۆشی ناوەجی بووم. وێ سبەنگێ ئاوار خودێ منێ سەرێ خۆ سەر بالگی و بالو فێدانی چاوێ من خەوێ بوو گۆێ من گوداری بوو. منێ سەرێ خۆش خەوا شنم منێ کرمدی جاتێک پیرێ معلومێ کەزال بەرسنێ مسەنی بوون. مرخێ یەکی کەفەنێ مدبڕی یەکی مە قەسەڵدا هۆژ کێفێ ڕە ئەد فەسلاند. گدینو مرن ئەمرێ خودێ ئەز دمرم. مدی کوبارا منا نازکە نازلی قاسێک خدایە بەر پەنجەرێ. بقرام و بدەرەما کلێ سبحانێ دکرێ بەلەک چاوە. بێ دلبەرێ خۆزلا مبزانم یا گاوێ دونا توێژە کێرا دنە قشاوە دخەملاند ئەمان دێ عەجەمێ لێ. دلبەرێ ji bo خاترê navê Xwedê be ez ê ji bona temirî me ax zalimê nizanê em tu çawanî axêye axêye Sebra dıla miştera nego bahare. A xeyamê dilayê Ax lê dilxayê Belê berxê bihar heyamê dilan û xatira. Xwezî ji xêra mala bavê xwezî di xwedê re mala bavê sebra dila vê sivingê ji welatê xerîbê ji xwe re bar bikira bihata vira. Min û te ji xwe re bi destê hevdu bigirta mê biçûna Qazgol û Bîngol Zozanî nik bê Zozanî mê gula mê gul û sosin biçiniya tevî hev bikira xwezila ji xêrî mala bavê xweziyê di xwedê re kotî heramî miskînî mîrê te bimra kemna jina min bi ser da çend sal e kal welatê xerîbê xerîbstanê ji gar û bêgarê dilê rezîl ji te re bigota xwişkê te vê sivingê ji min re bigota bira ji êvarê hetanî mîle derşebekê Ax kilî gazin lomê dilê rezîl wê Axê axê lo jê bê Kira gidî Axê decan deca deca Axê decan deca deca Sevdalî me axê. Lêlê sebrê di dêrisê gunda da vê sivingê seb xatirê çav û biriyê te yê reş û belek ne saxim heywax li min ax lo nemirî me axê. Sebra dila sibê navê te nizanim. Ax navê şirîn dibê wî wî Ax lo pêşmayê zirê gidî li me. Nez bi deqê bibêjim pêş malzerê, bi şevê bi gavê bibêjim pêş malzerê, gustê zêrê zîvên qaş almastê navê min li serê, heft xwezila bi wan çaxa min û te ji xwe re xwe berda derê pencerê hewar xwedê qasekê sekinî min ê destê xwe dabe nava desta pêçiyê xwe davête ber qaşa vê kemberê bi ser xwe de bitewînim ra mîsalek li dev û lêvê şekirî ya naxê Ehmedê Ferzê di hakimê Şemlê di alebê Kerem bikin pêçiyê xwe bavên ber qaşavê kemirê. Mira kotî heramî miskînî mêrê xirab derê serxênî bi çavê serê xwe bibîne bibêje bi emrê Xwedê bi gotina Resûlê Ekrem pêxemberê hewar Xwedê tu îro roşina nabî rabî ji mala min derê minê bi gota de can wê axê axê lo dilxa axê ya. De can de ca ey de ca ya xey de can de ca de ca sevdalî me wa xey lê lê sebrê di dêrisî gunda da vê sibingê seb xatirê çav û biriyê te reş û belek ne saxim hey û aqlimê Elwanê mirî me axêye. Bê qîzkê di gola ku axo Bê kuro mimê wernekê. Hey bêbext û min ê di dêrisê gundan de vê sibingê di pey gede lawikê dilê xwe re dêna xwe berdayê nexşê çînê baçîn tev ji bîr kir. Îro digo gede lawikê dilê min ji welatê xerîbê ê vegeriya hatî. Nigekî mil kaniya bin ya mala nigekî mil hewşê. Mal xirab û min ê jê varê hetanî mîlay der şebekê. Ax rêka lawkê ax ax lo xwe eklekê. Xeyar decan deca deca decan deca deca sevdali me xey lêlê sebrê di dêrisî gunda davê sivingê seb xatirê çav û biriyê te reş û belek nesaxim heywax li me axê elwanê mirîme xey Lêlê felek kenar ravê her çar malê me danî Merhaba kulamız buna keke min dur qata. Mal xirab û vê sibingê tu qasikî rabeje ji qadilê rezîl kincayîn axlûyûyîn cal xwekîn Gelê gundî cînan û hevalê ser ekranê awar Xwedê vê sibingê ez ê dahekî bimînim ji xwe re bibêjin amîn. Belkî Rebê alemê miryadê bê dil bi canik û camî êrarayîn axlûyûyîn hasilekîn Mal xirabê vê sibingê wayê pirsa kewan gozil ji min dikir digo kurûka gozilîka çi rengîn e min ê digo bejin zirave çav beleke bispitênî loa çav belekê Ê Tîmotê bi xwekê bi Xwedêkê dirê mala bavê min re vê sibingê nerenê meş meş nekê mal xirab û rewşa mala bavî loa xirab nekî xeya Nema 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 tebe sozê Nema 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 axê axê ma nema lo sal xirabî axê Melê gel hevala selam û rêzê xwe ji we re dibêjim. Her kesê ji me re peyam şandine mala wan ava destê we sax be destê we li nav gula be êvarek ha baş hûn jî bi me re bûn em selam û xwe li vira ji we re li memleket dişînin pir hevala ji me re peyam şandine ez dibêm bê hûn bi xêr hatine kekê Dengbêj Hikmet kekê Minûr be kekê Mehmed Emîn Bakan mamoste ew jî me guhdar dike selamên xwe ji we re dişînim ew jî em guhdar kirin dema xwe da me her kes her hevalê ku ji me re peyam nivîsiye me tek tek nikaro bixwenda gel hevala li qisûrê mêze nekin hûn tevayê bi xêr hatine her hebin birakî me jî ji me re îstek şand got be mîla xeber bidin welakê ku em li ser yayînê bûn me nikaribû xeber bida Yasîn çi gotiye gotina Yasîn Yasîn Delibaş mamoste altı kişiyiz burada hepsi istek parçamız Lori. Bira Yasîn ez tek jî viya ji bona te bêjim eva dengbêjîne ne ez viya jî ji bona te bêjim birayê min êvar baş kekê Nîzamedîn ser çava hatî mamoste hêja tu çawanî baş îşallah ez vê qiteyê jî ji bona gundiyê xwe Yasîn Delîbaş me guhdar dike çend care peyam şandiye em te jî neşkênim ez ema ji te re qitekî ji wî bêjim Melê hevala hûn bi xêr hatine her hebin. Bêjin yên ker dilim xor şora dike pare par Bêjin yên ker dilim xor şora dike pare par Mirin işten de boydar Cihanlı mekren gar Lori. Ser te da bombe barî Bela bûyî parî parî Kanî çavê te yî morî Dayik bi gorî Lorî ser te da bombe barî Bela bûyî parî parî Kanî çavê te yî morî Dayik bi gorî. Ey Xwedayê mihrîban tu dibînî wan hovan Ey Xwedayê dilovan tu dibînî Nemrûdan Bi navê dîn û îman şer jê dikin zarokan. Lorî ser te da bombe barî Bela bûyî parî parî Kanî çavê te yî morî Dayik bi gorî. Mîrat me koşk û sera Bişewite bi pera Mîrat me koşk û sera Bişewite bi pera Xûn wexarin Yasîn zikitêra Mirin hîştin ji me re Lorî ser te da bombe barî Bela bûyî parî parî Kanî çavê te yî morî Dayik bi gorî Lorî ser te da bombe barî Bela bûyî parî parî Kanî çavê te yî morî Dayik bi gorî. Belê bila baş bûna hevala here. Gelê hevala mala we ava be kekê cayî tu wellayî saeta te ji xweş be wellayî hecî westiyayê me diqedan ji bila ji me re di ferde diha bigota hecî diha dibê ez nikarim. Zaf got wele kulama Mendal Axa ya Xezala Mendal Axa ew carekî li pêşiyê ji me re hanî bi ziman carekî jî min got ez îla dengê bigrîmî bira di qeyda de bisekine. Îcar ji bona me got kulamekî hem bi çîroktî ye hem jî bi gotin e. Hecî de 15 sal e kulama nabêje berî pir digot dîsa jî dizane welahî kêm dibêje. Em ê ji Hecî re bêjin ew te eger gotibe ê sebra ferdekî ji bona te bêje keko. Bawo ferdekî ji bona hevalekî me yê dengbêj heye ji bona yê dîlberê ye ma qitekî bêje bes e. Qitekî. Na te qas qas qedandina xwe. Çetin bîne ji xwe rê. Tu were qeda derneyê. Ma Dilber heyran ema qitekî bibêje ji bona kekê Cahîd bes e. Hey hey hey. Dilber heyran catirab Ez ê vê sivê bi qas gol şewitî diketim bê cotkanîne ye. Heyla malê xerabê ca tu mêzeke kanîke şore dîlber yeka dişirîne ye. Canê canê. Way bê qewlê bê qerarê gelo malê me koçer û silîfa wîro lê danîne ye. Hela tu mêzeke vê sibê gelo şêx û mirûda misînê xwe girtine ji kanîka şornaya şirîna vê tîne ye. Belê belê. Lê lê dîlber heyran ji bona Xwedê tu mêze bike ye. Ez ê wîro bi destê dîlbera dilê xwe bigirim jê derîne ye. Wele agir bi mala kê bikeve xema min nîne dîl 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 ber dîl ber dîl ber dîl ber a dîl ber dîl ber yer. Ax bê min go yo ê yo erî dîlberê tu dînî way. Dilber heyran ca tu rabe wezê bi qazgonî şewitî diketim bêha bi coye ye. Belê belê. Wey mal xirab li ser fêzê qazi gole bina tarê qurûceyê ye. Wey bê qewlê bê qerarê de tu were îro ramîsanekî ji kilîta taxima deqa sing û bera. Ji nîşanê zerbistana gelo li min kerem bike ye. Wey bê bavê dinya mirin bê baş û bê fayde ye bê edî Eyyil berdîl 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 beyer. Ax bê min go yo ê yo êrî dîlberê tu dînî. Bes e. Belê kekê mala we ji ava be, êvara we ji baş be, ji bona wan peyamê we yê baş, ez ji we re zor zor spas dikim. Ên êvara me ya ne baş aha baş be, her tişt bi dilê we be, li xwe baş binihêrin, şeva we giştika we hemû mamosta tek tek navê we em bêjin jî xelas nabe. Ewan navê we yê şirîn kekê Mehmed Emîn Bakan ji saeta te ji xweş be her hebî birayê ezîz êvara te baş be mamoste kekê Minûr kekê Cavîd her kesê me guhdar dike ez selam û rêzê xwe ji we giştika re dişînim tek tek li xwe baş mêzekin êvara we baş be nava xêra da bin nava gula sosidan da min hetanî demekî din înşallah em rojekî dîsa Hecî gelî hevala berê pir zêde kilam digo bi kulamê genel ew ê dibêje bin Hecî Nisredînê Axlê Reş ra li cem me hebû kulamê berê dibêje kulamê wek Muta Xwezna û Bedran Xezala Mendal Axa Husên û Senem, kulamê Çîlî Osman, yanî werin kulamê Mem û Zînê berê wan dengbêjê berê baş fehm dikin, baş dizanin. Genel Hecî kulamê wan dengbêjê pir pêş de dizane dibêje. Em jî bavê min e bi xwe zaten Hecî, gelê hevala her kesê hûn nizanibin ez viya ji we re bêjim. Ja hingî çûye mala Xwedê hatiye du cara çû hec hat zû da nabêje yanî derew nebe heye we de donzdeh sal ti kilama nabêje. Îja ez du cara hal odê rûdinên merdimim hecî hat tiştê berê bêje bira bimînin em ji berê ezber bikin. Axirê em kulamê hecî dibêje bi çîroktî û bi gotin saetekê xilas nabin ez nikarim wana ezber bikin ya rastî. Lê gere lewra meriv ezber bike meriv ser bixebite. Ez dîsa jî dibêjim we me tenê nehîşt, we ji me re gul û çîçek, sosing, peyamê baş şand, êvara we baş be, bimînin nava xêrê de, emanetê Xwedê bin, li xwe baş mêze kin, her hebin. Heta demekî din ê bimînin xêr û xweşiyê de, êvar baş bi xatir.